Xebat bi xwe yanî em dikarin bêjin destpêka piştî rûxandina rejîma Beşar el-Esed ya ku hate rûxandin ta roja îro jî em dikarin bêjin gelek mijar çêbûn, gelek mijar derbas bûn. Em Kurd lê binerin, em bêjin jê razî ne, gelo ekî de sed sedî em jê nerazî ne, ji ber wek we anî ziman ji destpêkê rêjeya Kurda ew nûnerên Kurda di di berlemantoyê Sûrî de em dikarin bêjin Sûrî wek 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 Sûrî serwerî de di serweriya Sûrî de sê desthilatdar in ya ya em dikarin bêjin ya tenfîzî serokatiya Sûrî her wiha desthilatdariya rewa ya teşrîî ye her wiha jî em dikarin bêjin ya qedaî ye ya dadwerî ye yanî ev her sê ne. Em dikarin bêjin wek milet Sûriye tê avakirin destpêka Sûriyê de were avakirin em dikarin bêjin ew silta teşrîî desthilatdara ya ya gel tê kirin. Ev nakê bingehekî esasî sereke ye ku were avakirin li ser bingehekî rastî ku qebûlkirineke rastî çêbe. Ev hilbijartineya nakê em dizanin yanî heger em Kurd jê razî bin nerazî bin em dizanin em vegerin beriya salekê baş de berî berî rejîma Beşar Esed were rûxandin tê bîra me hemûka şeradariya rêveberiya xweser xweser dixwestin şaredariya en ew hilbijartina ser şaredariyên Rojavayê seranserî Rojavayê Kurdistanê çêkin me dît yanî hikûmeta ya em karin bi dewleta Tirk çawa dijî va hilbijartina sekinî nexwest çêbê û heta ta dawî jî giya biryarê rêveberiya xweser jî ew hilbijartin jî sekinandin. Îro gelo em bêjin em Kurd me dikarîbû va hilbijartina bisekinên yan na? Em pirsê ji xwe bikin. Bêguman me nikarîbû bisekinên. Ya ya di duwa em di çawa mikarin tevlî bibin. Îro roj gelo me Kurda baykot kirban, ev nake întixabate nake muqataa kirbana. Ev hilbijartina wê çûba serî ya na? Bêguman dîsa jî em dikarin bêjin diçû serî wê herî serî. Ev rejîma hinakê wek me andî anî ziman hikûmetek navendî ye. Ta roja îro jî li heta ta roja îro jî li pirsgirêkê Kurda de guhê xwe girtiye. Gelek di mijara de em karin bêjin destpêka wê nakê de piştî rûxandinê de em dikarin bêjin kongrê niştîmanî bê Kurda hate kirin. Ew ragihandina destûrî ya ku hate danîn bê Kurda hate kirin. Her wiha jî piraniya bi mijarên dî jî bê Kurda hate kirin. Ev hikûmeta anakê ta roja îro jî ji xwestekên pêdiviyên Kurda, xwestekên Kurda kêşeya gelê Kurd çavê xwe girtiye. Cihê mixabiniyê ye.